Yasin Bulut li Sulemani bi suikasta devleta Tirk a kontra hate katil kirin. Li vir divê embasa keda 40 salî meşa mezin fedakariya bê rawestan a ji bo şoreşê û çîroka lehengê ya Yasin Bulut bibêjin. Lê divê em vê jî bibêjin. Bi rastî jî ew kedkarê şoreşê bû. Yek ji wan kêm şoreşgiran bû ku heq ji zor û zehmetiyan derdiket. Apoyek wiha bû ku mirov tam dikare bibêje ha şoreşgerî ev e, meşa şoreşgerekî helwesta wî dilpakiya şoreşgerekî ancak dikare wiha be. Temsîla wan mirovên nû bû ku rast daxivî, rast dimeşiya, bi ziman şêwaza xwe vedigot û bi vî halê xwe yê siruştî xwe bi hevreyên xwe dida qebûl kirin. Bawermend bû, bi rehê xwe tevlî bûbû. Bi fikir û ramanên xwe, xwe li navenda şoreşê danî bû. Yasin Bulut mixabin li qadeke wiha ku avahiya rêveberiya wê heta bi kurahiya rihê xwe ketî nav xayintiyê bi qelaşî hate qetil kirin. Ciyek ku hat qetil kirin parçeyê başûr e. Başûr ciyekî wiha ye ku dewleta Tirk lê zî Tirkan dike, xwe bi rengê kontrayê pir xweş rêxistin kiriye. Xayintiyeke wiha ku dewleta Tirk adagirker pejirandiye ku dewleta Tirk adagirker piştî hewlêrê ji bo ku li Silêmanî jî tevlîheviyê bike, bike kaos welatparêzên wir bîne pêşberî hev çi tişta ku hewce be wê dike. Heke rastiya xayintiyê nebûya, heke nehiştibûna ku dewleta Tirk li başûr bi cih bibe, heke derfet nedabûna mîtê wê Yasin Bulut şehîd nebûya. Kesên ku başûrê Kurdistanê ji bo dewleta Tirk kirine qadeke stratejîk ku bi kar bîne, ên ku başûr kirine çirava xayintiyê jî kujerên Yasin Bulutin. Berpirsyariya wan giregirên eşîrane ku başûr ji dagirkeriyê re vekirine û mohra xwe li bin rêveberiya herêmê dane. Dewleta Tirk ji bo ku tevgera azadiyê tasfiye bike, başûrê Kurdistanê ji bo xwe kiriye qadeke stratejîk. Li vir rêxistina xwe dike, xwe bi cih dike, hêza xwe ya leşkerî seferber dike û dixwaze encamê bistîne. Weke hewlêrê dixwazin Silêmanî jî bidin erdê. Ji ber ku nikare vîna siyasî û avaniya rêveberiya qadê bi giştî bikişînin nav pêvajoya teslimbûnê, bi terora li bajaran bi qetilkirina welatparêzan dixwazin pozîsyona xwe xurt bikin, vîna siyasî bêkêr bikin. Ji ber vê di nava du rojan de du suîkastên girîng çêbûn. Beriya niha jî bi êrişa hewayî çend welatparêz û şoreşger hatibûn qetilkirin. Ev rewşeke nû ye. Weke ku wê taktîka ku li hin qadên bejayî yê başûr bi cih bibe, hêza leşkerî bi cih bike, gundan bi devalakirin li bajaran terorê bike, bi xebatên kontra welatparêzan qetil bike bi kar bîne, taktîka bertengkirina qadê bi cih bike. Helbet, ev konsepta devleta kontraya.